Elhamdülillahi Rabbil alemin ve sallallahu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Gelê misilmanan Pêxember aleyhî selatu ve selam dibê hinek hinek însan hene rûcê digirin bestîbûna wan û birçîbûna wan ji wan re dîbinê. Kî ne ya Resûlallah vana? Ew ê ku rûdinin wextê xwe gişkî bi bêbextiyan derbas dikin. Bi şorê ser milet şorê dikin derbas dikin. Bi xeybetê milet derbas dikin. Vana tîbûna wan û birçîbûna wan ji wan re dinê Pêxember aleyhî selatu weselam dibêje. Hedîseke dinê Pêxember aleyhî selatu weselam dibê goyî kê bêbextiyan û şorê neheqê ne terkînê ye, Xwedê Teala ne mihtaca wî ku xwe tî bike û birçî bike. Tîbûna wî birçîbûna wî tenê ji gura dibîne gelê misilman. Fem haca xwe hebin, bira tîbûna me û birçîbûna me ji me re nemînê. Bira me neke ew ji wa însanan a. Xwedê Teala hifze me bike em rojê xwe bi qedr û qîmet derbas kin, bi zikrê Xwedê Teala, bi Quranê, bi nimê û bi îbadetê. Fe Xwedê Teala me bike ji însanê ku ew ê rojê wan ji wan qebûl dike, me neke însanê ku îhanetîbûna wan, birçîbûna wan ji wan re dimînê.